Ev dem heye baş bît gelî hevalan, çîroka me ya evrû bi navê Zerî da têştê çêket. Hebû nebû kes ji Xwedê meztir nebû. Zerî kiçeka pênc salî ye. Spêdeyekê ji xew rabû, hêşta dayik û babên wê nivistî bûn. Zeriyê got. Ez çi bikim dê keyfa dêk û babê min gelek bi min hêt. Aha, ez dê rabim bi wan têştê çêkem. Babê min heş hêkên qelandî diket, dêka min jî heş mastê diketin. Sorkirina hêka geleka bi sanahî ye. Dê hêka keme di aqilewîkekê de û dan me ser agirî. Piştî hizirkirina zeriyê, zerî çîte ser kursîkekê, da destê wê bigihîte dergehê sarincokê û hêkan jê bînte der. Zerî dergehî vediket û texa hêka diînte der. Lê ji nîşkekê ve zerî bi texa hêka ve bi erdî dikevît. Ji dengê ketinê û giriya wê, dayik û bav bi jora metbexê dikevin. Dayika wê dibêjîtê. Eve te çi kiriye zerîkê? Min diviyabû bavê xwe hêka sor bikem. Dayika wê, wê ji erdî radiket û dibete ser şûyê û dibêjîtê. Kiça min, careka dî min hişyar ke, da pêk ve têştê çêkeyn, ji ber ku tu hêjta ya biçûk î. Paşî dayik û bavên zêriyê pêk ve têştê dixwin. Li vê çendê em hatine dumahîka çîroka xwe ya evro. Heta em û hîn û xelekeka dî bigihîne êk, bimînin bi xêr.